Rojekê Ciha û kurê xwe xwestin ji gund herine bajar. Riya bajar jî gelekî dûr bû. Li ser pişta kerê xwe siwar bûn û dane rê. Gihane gundê yekem, xelkê wî gundî li wan nerîn, gotin ku ev her du kes çiqas zalim in, qey rehm û şefeqet di dilê ve de nîne, her du ser pişta kerê siwar bûne û bi vê rêyê ketine. Rabû Ciha ji kurê xwe re got ku kurê min tu dakeve, bimeşe û ez ê ser pişta kerê siwar mînim û riya xwe berdewam kir û gihane gundê duwem. Xelkê wî gundî li wan nerî Got ev bavê ha çiqa zalim e, qey hezkirina bav ji kur re nemaye. Ser pişta ker siwar bûye û hiştiye kurê wî bimeşê. Rabû ciha gote kurê xwe, got kurê min tu were ser pişta ker siwar bibe û ez ê ême cihê te ez ê meşim. Û rêya xwe berdewam kirin. Gihane gundê sêyem. Xelkê wî gundî li wan nerî, got ev kurê ha ji xwe fihêt nake, hiştiye xitiyarê bavê wî bimeşê û wî ne xwe li ser pişta ker pehn kiriye û bi rê ve diçe. Rabû ciha gote kurê xwe, Got kurêm tu jî weke min paya bibe, em ê meşin û ber ker jî tenê bimeşê. Û riya xwe berdewam kirin. Gihane gundekî dî. Xelkê wî gundî li wan nerî û gotin, Got ev her du kesê hanê çiqa bêaqil in. Kerê we heye, hatine xwe diwestênin û dimeşin. Rabû ciha dî ser riya xwe berdewam kir. Çûne cem kesekî zana. Piştî ku gihane cem ê zana, gotine ê zana pirseke me heye. Em çawa dikarin xelkê razî bikin? Ê zane ji wa re got, Got tişta herî zehmet di vê jiyanê de ew e ku tu xelkê hemûyê razî kî. Lê tişteke tenê jî heye, ti carî ji bîr nekin ku gotinê xelkê ne te pêş dixin û ne te paş dixin.